Dema xweş be bînerên hêja, îro 26 Adar 2024 ji rojan ji roja sêşemê bi bernameyeke nû a hilbijartin 2024an em li pêşiya we ne. Ji îro û heta 31 Adarê ango em bêjin bi pênc rojan em ê atmosfera hilbijartina şaredariyan ên li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê bi we bînerên hêja re parve bikin, bi taybetî girîngiya hilbijartinên şaredariyan ji bo Bakurê Kurdistanê di çi astê de ye li aliyeke din Xebatên ku têne meşandin dewk û dolabên rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyê ku dixwaze di van hilbijartinan de li bajarên Bakurê Kurdistanê pêk bîne. Em ê vê yekê jî bi riya mêvanên xwe û bi riya grafîkan, bi riya bajar bajar, navçe navçeyên Bakurê Kurdistanê em ê bi we bînerên hêja re parve bikin lê piştî vê navberê. Belê bînerên hêja weke me anî ziman ku ji niha heta zû yekê Adarê an ku em bijîn di nava van pênc rojan de em ê bajarên Bakurê Kurdistanê ji ber ku êdî dema me jî kêm e em ê hewl bidin bi weke herêman herêma Botanê, herêma Serhedê, herêma Dêrsimê, Amedê em ê herêm bi herêm û di nava van herêman de jî bajarên hene navçeyên wan em ê hewl bidin hem bi we bidin naskirin û hem jî em ê hewl bidin biriya namzetên hevşaredariyên ên dem Partiyê yên ku Li van navçan, di van bajaran bûne namzet bi webînerên hêja re parve bikin. Lê di her çarçoveyekê din de jî em ê qalaviyekê bikin girîngiya hilbijartinên şaredariyan yên ji bo xelkê me yê Bakurê Kurdistanê di çi astê de ye vê carê stratejiya ku dem Partiyê ji bo hilbijartinên şaredariyan daniye pêşiya xwe ji bo hilbijartinên 2024 an di çi astê de ye ji ber ku li bajarên Tirkiye beriya dihan bijîn dem partiyan ku em bijîn HDP namzetên şaredariyan diyar nedikirin lê di vê hilbijartinê de namzetên şaredariyên ên hevşaredariyên hed yên dem partiyê jî li van herêman hatine destnîşankirin me got Em ê hem 26 bajarên Bakurê Kurdistanê û hem jî li nava Tirkiyê xebatên ku ji aliyê Dem Partiyê ve ji bo hilbijartina 2024 an a şaredariyan bi we bînerên hêja re parve bikin. Dema ku em vê yekê jî bikin em ê hem bajaran bînin li ser ekranan bi we bidin naskirin û hem jî em ê namzetên şaredariyan û her wiha Parlamenterên HDP'ê têkildarî girîngiya van hilbijartinan jî bikin mêvanî bername xwe ya hilbijartina 2024 an û bi vê awayê hewl bidin hem bînerên xwe yên Rojavayê Kurdistanê û hem jî bînerên Ronahî TV yên li beşên din yên Kurdistan û derveyê welat ji xebatên hilbijartina şaredariyan a 2024 an yên li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî bidin agahdarkirin. Ger ku hevalê me amade bin em destpêkê ji Hilbijartina li Tirkiyê bi awayeke giştî kesên ku herin li ser sindoqan wê çiqas kesin dengê xwe bikar bînin li çend sindoqan wê dengê xwe bikar bînin em bi wê bînerên hêja re parve bikin belê em hema ji wê yekê dest pê bikin em bêjin li Tirkiye ango em bêjin li Bakurê Kurdistan û Tirkiye xebatên hilbijartinê wê di atmosfereke bi çi awayî de dest pê bikin lê em destpêkê qala wê yekê bikin ku niha li Tirkiye bi qasî 86 milyon welatî hene û bi bêtirî 61 milyon ji van jî mafê xwe yê dengdanê yê ji bo çûyîna li ser dengdanê û destnîşankirina serokên şaredariyê, serokên hevşaredarên bajaran destnîşan bikin. Li aliyeke din ji hilbijartina 2023 ya ku di meha Gulanê de ji bo parlamento û serokomariyê pêk hatî heta niha bi qasî milyonek û 32,160 kesên din jî li ser kesên ku dikarin di vê hilbijartinê de dengê xwe bi kar bînin zêde bûne. Em derbasî wê yekê bibin di van hilbijartinan de kesên ku herin li ser sindoqan wê dengê xwe ji bo çi yekê bidin bikaranîn. Lê beriya wê yekê di hilbijartinên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de taybetmendiyeke bi vî awayî heye. Erê 81 bajar in, lê ji van jî 30 bajar weke bajarên mezin yên ku şaredarên wan ne wekî yên navçeyê, şaredarên wan serokên şaredariyê bi taybet yên hilbijartin hene. Li aliyeke din jî em bêjin li tevahiya Tirkiye bi qasî 1363 serokên şaredariyan wê di vê hilbijartinê de werin hilbijartin bi qasî 1282 wê endamên Meclisa Giştî ya Bajaran jî werin hilbijartin ger ku em ji vir dest pê bikin Lorenz em ji qemera duyemîn dest pê bikin lê bi qasî 2021 endamên Meclisa Şaredariyan bi awayeke giştî jî wê li. Tirkiye di vê hilbijartinê de werin destnîşankirin, werin hilbijartin. Ango em bêjin kesê ku here li sindoqê dengê xwe bi kar bîne de wê hem ji bo serokê şaredariyê hem jî ji bo endamê meclisê û hem jî ji bo yên taxan û rûspiyan jî wê di vê hilbijartinê de dengê xwe bi kar bînin. Em derbasî beşekê din bibin ango em bêjin di xebatên hilbijartinê ku vi carê pêk werin de gelo kesên ku werin hilbijartin wê kê bin em wan jî bi hinekê bi hûrgiliyan bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê di vê hilbijartinê de wê muxtarên gondan û endamên Meclisa Rûspiyan, muxtarên taxê, endamên Meclisa Giştî ya Bajar û Meclisa Şaredariyan were hilbijartin. Li aliyeke din jî dema ku em temaşe bikin, me got li hilbijartinên li Tirkiyeyê de bi qasî 30 bajarên mezin hene. Li bajarê weke Amed yê Bakurê Kurdistanê, weke Dîlok, weke Wan, Mêrdîn ev bajarên mezin in. Dema ku xelk diçe li ser sindoqan dengê xwe bi kar bîne, wê ji bo serokê şaredariya giştî ya bajarê mezin jî deng bi kar bîne. Li aliyeke din em bijîn bajarên ne bajarên biçûk bajar jî hene weke em bijîn Şirnexe, Sêrte, Mûşin bajarên din ew jî wê deng ji bo wan jî werin bikaranîn. Ger ku em bêjin bajarek weke Şirnexê be namzetekî ku ango em bêjin dengderekî ku diçe ser sindoqan wê dengê ji bo serokê şaredariya bajarê mezin ew lîste wê li pêşiya wê yekê nebe. Tenê wê ji bo şaredarê bajar bide, wê dengê xwe ji bo şaredarê navçeyê bide û şaredarê bajarok wê dengê xwe bi kar bîne. Belê ev yek jî me got di vê hilbijartinê de wê bi vê awayî be, yanî kesî ku her li ser sindoqan dengê xwe bi kar bîne wê ji bo vê yekê be lê di dawiya dawiyê de em bîranînekê bi bîra xwe bînin ku di salên derbasbûyî de em bêjin aliyê hilbijartinê bi çi awayî derbasbû bû ger hevalên me vê carê grafîka wê yekê bênin li ser ekranan em wê jî bi we bînerên hêja re parve bikin ji ber ku dema derbasbûyî vê carê Em bijîn di sala 2023 de Partiya Çepên Kesk di hilbijartinê de cihê xwe girtibû. Ango em bijîn di demên derbasbûyî de di salên 2019 de di hilbijartinên şaredariyê de wê demê bi Partiya Demokratîk a Gelan HDP ketibû hilbijartinê û di wan hilbijartinan de jî bi qasî 52 serokên şaredariyan û pênc bajarên mezin yên HDP jî dabûn destnîşankirin û herî dawiyê em qala wê bikin vê carê jî çi bûye? Li vê carê de jî em bêjin Dem Partiyê ji bo gelek herêman namzetên xwe yên şaredariyê bi awayeke giştî dane destnîşankirin. Me jî xwest em van agahiyan bi we bînerên hêja re parve bikin û niha jî em ê têkildarî girîngiya hilbijartina şaredariyên ya Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî vê carê bi mêvanên xwe re nîqaş bikin gelo ev hilbijartin ji bo çi ji bo xelkê me yê Bakurê Kurdistanê girîng e lê ew jî piştî vê navberê. Belê bînerên hêja niha jî ji bo em bernama xwe dewam bikin du mêvanê me yên hêja niha bi me re amade ne û mêvaneke din jî wê di saetên ango kêliyên pêş de jî wê bi me re amade bibe. Hem ji bajarê Şirnex yê Bakurê Kurdistanê parlamenterê Dem Partî Zekî Îrmez bi me re amade li aliyeke din jî namzetê hevşaredariya bajarê nû yê Amed a Bakurê Kurdistanê Mihemed Ergün jî namzetê vê cariyê bi me re amade ye û wê li Stenbolê jî her wiha Medenî Andok Hevşaredarê bajar Hevşaredarê Bakırköy ya bajarê Stenbolê jî wê bi me re amade be. Em niha jî destpêkê spasiya mêvanê xwe dikin ji bo ku beşdarî bernameya me hilbijartin 2024 an bûne. Belê Zekî Îrmez parlamenterê Dem Partê li bajarê Şirnexê niha li ser ekranan hûn li pêşiya me ne em destpêkê dibêjin Ji bo beşdarbûna we em gelek spasî dikin. Birêzekî ez mêvanê xwe jî bidim naskirin ez pişt re hema pirsa xwe ya yekem me hema ji we bikim. Mêvanê me yê duyemîn jî me got hevalê me yê hevşaredarê bajarê nû yê Amedê ew jî Mehmet Ergün bû. Lê ez dixwazim hema vê pirsê ji te bikim. Birê birêz Mehmet Ergün hûn ji dengê me dibihîsin? Ê em dibîstin heval Belê. roj baş. Belê ez destpêkê careke din spasiya we dikim ku hûn bûne mêvanî bernameya me ya hilbijartin 2024 an ji ber ku xelkê me Bakur Rojhilatê Sûrî yê Rojavayê Kurdistanê jî mereq dike gelo ev hilbijartinên li Bakurê Kurdistanê pêk tên hilbijartinên çi ne çi girîngiya wê hene. Ji bo vê yekê jî em dixwazin bi rêya we hinekî bînerên xwe yên Ronahî TV jî bikin xwedî agahî destpêkê hema ez. Dixwazim vê yekê ji Zekî birêz Zekî Îrmez bikim ku parlamenterê Dem Partî bila zora we neçe heval Zekî hilbijartinên şaredariyan ji bo xelkê me Bakurê Kurdistanê hinek girîngtir tê gelo sedema vê yekê çi ye? Belê ez mêvanên we ji silav dikim taybetî serkeftinê ji we re dixwazim. Rastî girîngiya vê hilbijartinê ya Sûriyekî Adarê 2024ê ji bo gelê me yê Bakurê Kurdistanê gelê girîng e. Hûn çi dizanî ev di serdemên derbasbûyî wekî desthilatdariya AKP û MHP ew hilbijartinên rêveberiyên herêmî wexta ku me şaredariyên bi taybetî bajarên Kurdistanê dest xistîn û heta niha ev di serdem in zanî qayim tên avêtin. Desthilatdariya AKP û MHP bi taybetî îrada gelê me yê Kurd desteser dike. Qayûma tavîn ser îrada gelê me yê Kurd nas nake, bi ti awayî qebûl naketin. Ji bo we qesê ev hilbijartina sihûyekî Adarê a 2024ê ji bo me gelek girîng e. Em wekî elbettekî ne hema sajê qayim tenê avêtina qayima li ser îrada gel wekî hişmendiyek a desthilatdariya AKP û MHP'ê bi ev sedsala derbasbûyî tê binavkirin. Sedemê wê jî elbettekî ji bo ku pirsgirêka Kurd nayê çareserkirin. Wekî dî jî ji beriya şeş heft sala desthilatdariya AKP û MHP'ê ji ber ku tevgera gelê Kurd, siyaseta gelê Kurd bi saziyên wê ve, bi gelê Kurd ve tasfiye bike, Pêvajoyek a rûxandinê danî pîşiya xwe. Ev desteserkirina li ser îrada gelê Kurd ji qayyûm avêtin ji eslinde parçeyek ê wê proje rûxandinê bû. Ji bo ku hemû derfetên gelê Kurd dest xistî, hemû ew îrade ku beyan kirîn heta niha bi saziyên wê ve, bi dezgehên hatîn avêtin, ava kirîn ve ji bo ku qayim avêtin û xirakirinê ve armanc ew bû. Ji bo wê ev hilbijartin bi tevahî li gelê Kurd rastî heyecanek daniye holê, ji moralek coşek mezin jî daniye holê. Em wekî bêjin ku şaredariyên xwe dest bixin, îrada xwe beyan bikin, teyîd bikin, Elbette kî roja dudê dikarin qayim ji bavê ne pirsgirêk e yeter kî pêşberî desthilatdariya AKP'ê me bê. Birêz Zekî, ji xwe me werin li ser wê yekê jî bi taybetî niha jî gefa hên hevşaredaran ku em bijîn hîna jî civakê namzetên xwe diyar nekin ku nehilbijartine niha jî gefa wê qeyomê dixwin em ê werin li ser wê yekê ez dixwazim vê yekê ji birêz Mehmet Ergün jî pirs bikim niha Hilbijartin me got xwedî girîngiyeke mezin ya ji bo xelkê me Bakurê Kurdistanê ye. Lê ger ku were bi awayeke hêsan hûn bikaribin ji bo xelkê me Rojavayê Kurdistanê ango em bêjin ji bo xelkê me yên li beşên din yên Kurdistanê hûn bêjin girîngiya şaredariyan li nava Bakurê Kurdistanê xwedî taybetmendiyekî bi çi awayê ango em bêjin bi hilbijartinên li şaredariyan bi destxistina wan xelkê me Bakurê Kurdistanê dixwaze ango dikare peyamekê bi çi awayî bide? Merheba ez ê ez ê silav û hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikim, ji we re serkeftin dixwazim. Em jî ji we dixwazin. Weke hûn zanin ji xwe pênc roj paşê em ê bên biçin hilbijartinê herêmî heva. Xelkê me yê Bakur li ser viya gelek Amerîkê disekinê û ji me re wek Amerîkê hilbijartinê pêşiya me zî pir girîng e. Weke hûn zanin desthilatdariya AKP û MHP îrada gelê Kurd em bijin binpê kiriye. Bû heşt sal e evan em bijin kî qurum û sazî û dezgehên me tevayî em û dest dane ser. Îro tu dinêrî tu mize dikî evan qurum û saziyên me hemû tevayî ji destê gel em bijin kî derxistine û gel zî divê wayî de gelek hêrs e û gel ana benda em bijin kî gel zî ana benda eynî zeman de em bijin vî kelbijartina pêşiya me de ye. Coş heye, heyecan heye û eynî zeman de xweyderketin heye. Gelê me semedê wê rojê ana hazir e, amade ye. Tabî em viya dibînin mesela îrada gelê Kurd em bêje kî wexta ke bin pê be viya zî nayê qebûlkirinê. Yanî îro em bêje kî saziyên me, dezgehên me, tevayê em bêje kî hem ji me sene hem rabûne dewrê em bêje kî sazî û dezgehê dinî kirine. Em bêje ana ev cî ke me hemû vekiribûn Ev ancan hemû rabûne desteser kirine û ji belediyê zî girtine dane em bêjin saziyê xwe. Ha divê wayê de zî gel viya dibîne. Gel dibije kî 8 sal e we îradan bin pê kiriye û evan şaredariyan we re bi talan kiriye. Pêşerojê zaten ji xwe em bijî kî pênc roj pêşiya min de hilbijartin maye. Em ê biçine ser sandoq, em ê rabine dersekî baş em ê bidine wan. Yanî gel ana hem bi hêrs e hem hem pê re zî kelecanekî mezin daye. Benda wê rojê gel ana sekinandiye. Belê. Ji xwe yek ji bajarên bi taybet xwe ji aliyê xelkê me Rojavayê Kurdistanê ve tê naskirin bajarê Amedê ye. Di hilbijartinan de jî hema ez dikarim wisa bêjim wê çaveke zêde li ser bajarê Amedê be. Hem di girîngiya Amedê ya ji bo dîrokî û weke paytexta Kurdistanê dîtin û hem jî em bijîn bajareke mezin jî tê dîtin. Birêzekî ez vê pirsê ji we bikim niha polîtîkayên ku dema em temaşe dikin di nava Vê hilbijartinê de jî gelek dek û dolab têne gerandin. Careke din weke hûn ji li bajarê Şirnexin û wê yekê raste rast rûbirûyê wê yekê tên. Di hilbijartinên derbasbûyî de çawa ku bi dek û dolaban ji bo bidestxistina xespkirina şaredariya bajarê Şirnexê polîtîka dihatin meşandin. Em niha temaşe dikin careke din jî ev yek dubare dibin gelo ev polîtîkayên dewleta Tirkiyeyê yên ku ji bo qutkirina ango têkbirina îradeya gel Ji bo ji holê werin rakirin hîn pêwîstir weke hem dem Partî û hem jî weke xelkê me li Bakurê Kurdistanê pêwîste çi were kirin? Yanî belê ev deq û dolabên tên meşandin rastî ne cara ewil e ji. Yanî hilbijartinên derbasbûyî de ji li ser bajarê Şirnex pêk tanî. Bajarê Şirnex Ji bo gelê Kurd ji rastî bajarek stratejîk e. Yanî hem sînorê wê li Rojavayê Kurdistanê re hem Başûr re jî heye. Serhildanên derbasbûyî de jî gelê Şirnex, gelê Botanê li her qadê de, qadên jiyanê de, qadên berxwedanê de cihê xwe jî girtiye ji bo we qesê hilbijartinê derbasbûyî de jî bi taybetî desthilatdariya AKP û MHP ji ber ku Hem hilbijartinên giştî de hem hilbijartinên herêmî de jî dest pêxe destkeftiyên gelê Kurd, gelê Botanê ji holê raketin, deq û dolab gelek cara ji pêş xistin. Niha ji hilbijartina 2019 de jî bi taybetî herêma Şirnex wekî herêmek a pîlot ji xwe re pêk anîbû. Hilbijêrên sixte anîbûn herêma Şirnex, bi taybetî navenda Şirnex, navça Qilabanê, navça Elkê wekî dî hin bajarokên Şirnex. Hilbijartina 2019 11000 hilbijêrên sixte anîbûn navenda Şirnex. Wekî dî jî elbette kî rayedarên dewletê wekî yê işte bajêrgeh Walî, qeymeqam, wekî yên ewlekariyê bi taybetî kar û xebatên hilbijartinê dimeşînin. Yanî pêşberî gelê me ne hema AKP û MHP tenê heye. Pêşberî gelê me rastî dewlet bi xwe kar û xebatê hilbijartinê dimeşîne. Niha ji li vê hilbijartinê de jî elbetekî ev lehîstok, ev deq û dolabên he bi tevahî li Kurdistanê bilav kiriye. Yanî nîzî 50 heta 52 hezar hilbijêrên sixte anîne li bajarên Kurdistanê cih kirine wekî herêma Şirnex ji eyn dîsa anîne bi cih kirine. Navenda Şirnex nîzî 8000 anîne cih kirine. Ji derveyî wê jî waliyê Şirnex mal mal, gund gund rex namzetê AKP'ê kar û xebata dimeşîne yê hilbijartinê dimeşîne wekî serokê bajêr ê AKP'ê xebatê dimeşîne wekî dî ji yê ewlekariyê ji eynî rex xwe deqolada dolabên cuda cuda bi kar tîne qirêjiyê dikitin polîtîkayên heqeten em dikarî bêjî polîtîkayên şerê taybet dimeşîne li ser gel hemberî aboriyê eynî dîsa aboriyê bi kar tînetin şantajê bi kar tînetin dem dem li ser hin kesa hin kesên karmend hin kesên cuda tehdîtê dimeşînin. Lê belê em dîsa dibêjin ça hilbijartinên derbasbûyî de gelê me rastî pêşberî va deq û dolaban va polîtîkayên qirêj îrada xwe teslîm wan nekir. Îrada xwe xwedî derket, rêxistina xwe xwedî derket, doza xwe xwedî derket. Vê carê ji vê hilbijartinê de rastî kelecanek wekî hilbijartina rastî heftê Hezîranê bi taybetî li navenda Şirnex em dibînîn. Yanî tevlîbûnek xart a ciwana heye. Hemû baskên çalakiya de ciwan pêşengiyê dikin. Xwedî lê derketina bîroyên xwe, xwedî lê derketina namzetên xwe. Dûre xanên wa ciwan dîsa dest pêka û pêşengiya ve qesê dikin. Heyecanekî mezin heye, coşekî mezin heye. Elbette kî ev ne hema welî rehetîgê em dikarî bêjin li vê hilbijartinê de hatiye rû dayîn. Yanî salan e akp û MHP polîtîkayên qirêj li ser ciwanên me, li ser gelê me dimeşîne, tundiyekî mezin dimeşîne, tasfiyekî mezin dimeşîne. Ji holê rakirina îrada gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd pêşberî wê elbette kî gelê me vê dibînitin. Yanî şeş heft sal e akp û MHP şerek qirêj bi taybetî li Kurdistanê û li bajarê wê de dimeşin li ser gelê me. Ji bo wê ev hemî kom biriye bi yek wekî enerjiyekê li gelê me de kom biye. Yanî ji bo wê hilbijartin rastî ji bo gelê me gelê muhîm e û gel benda ev pênc roj biqedî û biçin li ser hilbijartinê dengê xwe bide bersivek xurt biditin desthilatdariya AKP û MHP. Yanî ji bo wê jî kar û xebat Tê meşandin kar û xebatek bi giştî ji hem rêhevalên me yên kar û xebata dimeşînin, xebatkarên me, rêveberên me bi taybetî gel û xwe tev li kar û xebata dibînin, dibin. Ji bo wê em dikarî vê bijî ev deq û dolabên AKP û MHP rayedarên wê bi taybetî li Bontanê de dimeşînin yê vale der derbikevitin. Em vê dibînî encamê wê ji rû dide Ew serdestiya psîkolojîk a derûniyê niha rehetî em dikarî bêjin destê rêxistina me de, destê hevalên de ne. Rojeva Botanê em wekî gelê xwe diyar dikin. Namzetên wa ji hin qirijiya dikin, hin weadên pûç vale dikin. Yanî ev deh sal e qayîmê wan li ser kar çi encamek welî berbiçav ji bo gelê me ji xwe pêk neaniye, nekiriye û ji talaniye pêştir, xirabîniyê pêştir, pûçkirinê pêştir, dizîtiyê pêştir tu tişt nekiriye. Ew destkeftiyên gelê me dest xistî, ew şaredariyên me yê ku pêk anîn ji holêrakirina wa destkeftiya pêştir ji xwe qayîma tu tişt nekiriniye. Ev jî niha Namzetê we derdikevin we weadên pûç, vale didin pêş lê belê tabî kî gelê me ji henegiya wa namzeta dikin em dikarî bêjin. Belê birêzekî ji xwe em berfirehiya li ser vê yekê em ê baxivin niha jî mêvanê me yê din jî birêz Medenî Andok ji Stenbolê me got vê carê stratejiyeke bi vî awayî berbiçav derket ku partiya we Dem Partiyê li bajarên Tirkiyeyê jî bi awayeke eşkere li ser erdê ye û xebatên ji bo pêkanîna şaredariyan dide meşandin. Her di vê çarçovê de niha mêvanê me Medenî Andok li Stenbol ew jî hev namzetê hevşaredariya Bakırköy ya bajarê Stenbol yek bajarê herî mezin yê Tirkiyeyê ye. Birêz Medenî dema xweş be. Ez hema dixwazim vê pirsê ji we bikim niha li Bakurê Kurdistanê em bêjin herî kêm hilbijartin em bija atmosfera hilbijartinan dek û dolabên têne gerandin bi çi awayî ye. Herî kêm bawekê Kurd em wê yekê dizanin gelo ev yek li nava bajarên Tirkiye ango bi taybet li nava Stenbolê bi çi awayî dimeşe û xebatên we di vê çarçoveyê de çawa birêve diçin? Merheba ji we re, serî de ez hemû hevala û we bi rêzdarî silav dikim. Ji bo ku ev derfet da me em spasdar in. Cejna Newroza 2024 a li gelê me pîroz be, li gelê bindest hemû gelê cîhanê bindest pîroz be. Bi rastî rewşa Kurdistanê ji xwe hevala anî ziman. AKP ger û felê wê ji xwe hevala ez bawer im bi dirêjî anîn ziman. Li Stenbolê li metrepolê Tirkiyê wek ku hûn jî dizanin civak jî dizane partiya me di vira de li her deverî kete hilbijartinê. Li Stenbolê jî niha hem li bajarê mezin û wisa jî li 17 navçeyê wî yek jî em bêjin navçeya me a Bakırköy ye. Ez û hevala me Elîf Tokay Öztürk em partiya me ev xebata bi rûmet, ev pêwira bi giran û bi qedir bilind da me. Em jî di xebata de ne. Bi rastî jî çavê gel li ser demê ye. Gel ji dem ji gelan re bûye gelek em bibêjin ewkek mezin, helwestek mezin. Çavê gel hemî li ser demê ye. Xebatê me di kolana de, di taxa de, di qada de dimeşin. Tabî kî derfetê me û em bibêjin îro 25 sal e ku AKP li ser vî welatê hanê desthilatdar e û wekî ku bûye partîka dewletê bi hemû hêzê dewletê, bi hemû derfetê dewletê çawa li Kurdistanê dimeşîne. Bi rastî li ba metrepolê Batiyê jî wisa li Stenbolê û em bibêjin li Bakirköy jî bi vî rengî bi wê wekî dimeşîne. Lê belê em bawer in hîviya gel ji me heye ew coş û û serhildan û kelejana ku gelê me di Newrozê de ji her çar beşê Kurdistanê, her çar perçê Kurdistanê û wisa em bibêjin bajarê Tirkiyê Rojavayê Tirkiyê çawa em bêjin herikî qada û cejna Newrozê pîroz kir bi kelejanekê di dîrokê de belkî cara yekem bû kî ku ewha Newrozê de beşdarbûn çêbû. Ez wisa bawer im kî ku bi wî rengî, bi wê hêrsê, bi wî biryariyê ew ê di hilbijartina 31 Adarê de jî ew ê gelê me wisa biherike sandiqa û em ê bi ser bikevin. Em ê akp, faşîzma akp û MHP ez bawer im kî ku em ê têk bibin. Belê. Heval Mehmet Ergün ez vê carê werim li gel te ez dixwazim vê pirsê ji we bikim. Niha di hilbijartinê de me got çavê me li Bakurê Kurdistanê û bi taybet jî li bajarê Amedê ye. Li bajarê Amedê hem di destnîşankirina îradeya xwe de jî bajarê Amedê her tim pêşengtî li vê yekê kiriye. Lê tevî vê yekê jî gelek em bijîn zext û zext û astengî jî li pêşiya dem Partiye beriya niha jî em bijîn Partiya Çepên Kes bû beriya wê jî em bijîn HDP bû her tim di hilbijartinan de zext li xebatên wan dihate meşandin. Lê tişta ku ez dixwazim vê yekê niha ji we pirs bikim Hem coşa Newrozê weke heval medenî jî anî ziman, atmosfera coşa Newrozê hebû û ya hilbijartinê jî li ser zêde bû. Tişta ku we dît wê encameke bi çi awayî be? Yanî em karin viya bêjin, hevalan zî wek ke anî ziman Amed hazir e. Amed weke mirîk atmosfera Newrozê li ser gezî bandor kir û kar û xebatên me zî didomê. Amed ji her çî re hazir e. Amed weke mirîkî sîvekî edarê ew ê biço ser sandixê ew ê îrada xwe bikawirtê. Em bawer in kî ji demê borî û wek sîwekî edarê em ê daha dengê xwe em ê zêde bikin. Banga weziya me ev e, li gelê me em bijîn kî îro roja yekîtiyê, roja lev û xweyî derketinê, roja em rabin em nirxê xwe xweyîtî bikin û em li van qurum û sazî xwe em rabin xweyîtî bikin, dora van qurum û sazî xwe de bine qele. Di vê warî de Yanî gel zî hazir e. Em diçin kozî gel viya ji me divirê divirê yanî erê hûn her reqe hûn tên kar û xebat dikin yanî hûn nêzî zaten ji xwe em ê rabin dengê xwe bidine xwe. Ameda rengê her warê de her demî rol û mîsyona xwe dileyzê. Ez bawer im kî pêşerojê zî sîvekê edarê ew ê Amed dîrok binivîsînê. Di vê wayê de yanî pêşiya me hinkî weke min jî astengî heye ne ku tine. Yanî belê em em wexta çûn kolanan, em datin çûn esnafan, em malbata me ziyaret kirin. Ema te dinê tu temêze dikin hinkî pêşiya me astengî hebûn. Weke min jî belê ewlehiyê yanî dixwestin pêşiya me em bijî kî astengî kirin ema ew çiqasa bûya wê astengî bikin zî çiqasa em bijî kî dewk û dolapan bidine nîşandinê zî ew ê Amed van dewk û dolabê wan ê qirêj, gemar ew ê derxe valayê. Amed di vê wayê de hazir e Ew ê Amed roja sîwekê Edarê ew ê dirokekê baş bide nivîsanê û em bi gelê xwe zî bawer in û gel zî gorê wî zî hazir Belê. Hazir û amade ye. Belê. Belê heval Mehmet. Heval Zekî niha Partiya Dem Partî di vê hilbijartinê de me got stratejiyekê nû ji bo hilbijartinên şaredariyê danî pêşiya xwe û li bajarên Tirkiyeyê jî vê carê li navçan namzetên xwe yên şaredariyê diyar kir heta ji navçan zêdetir vê carê bajarên mezin yên Weke Stenbol wan jî namzetên xwe yên şaredariyê destnîşan kirin. Gelo ev stratejiya Dem Partiyê hûn çawa dinirxînin? Yanî ev stratejî esnas bingeha vê rêxistinê ye. Yanî xeta sêyemîn e. Stratejiya xeta sêyemîn em dikarî bêjin ne ji niho derketiye pêş. Yanî ev stratejî ya rêxistina me birdoza Birêz Ocalan dayî pêş, dayî ji bo gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn û gelên Tirkiyê ye. Pêşberî xetên didu yên ku desthilatdariya Tirkiyê rêve dibin heta niha anî, em dibêjî xeta sêyemîn ji bo ku pirsgirêkên Tirkiyê bên çareserkirin ya herî guncav ev e. Rastî elbette kî ji beriya niha hilbijartinên derbasbûyî de rast e li bajarên mezin ên Tirkiyê me hin bajara namzet nîşan nedayî lê belê piştî hilbijartina çardehê Gulanê û şûn de elbette rastî rêxistina me rojekê nû danî pêşiya xwe. Gund gund, bajar bajar, tax tax civînên gel pêk anî, sedhezara kesa re civîn pêk anî rexne û rexnedayîn. Wekî dî pêşniyarên gel standin û ev stratejî rastî em dibêjin hem me got xeta sêyemîn wekî biryara ji gel hatiye esinde derketiye holê. Ji bo wê gel wexta ku rêxistinê li her deverên Tirkiyê û namzetên xwe nîşan dayîn ji bi kelecanekî mezin, bi coşekî mezin ji pêşwazî kir. Ji bo wê em dîsa dibêjin yanî ev xeta sêyemîn a stratejiya ku û rêxistina me ya partiya me ji bo ku pirsgirêkên Tirkiyê çareser bibitin hem li baskê rêveberiyên herêmî de wekî dî bi giştî û pirsgirêka Kurd Bi taybetî ji bo ku bê çareserkirin ya herî guncav, ya herî erênî, ya herî û gel pêşwazî bikitin û pirsgirêkên niha qeyranên ku Tirkiyê de yên heyîn aborî, siyasî, dîplomatîk, civakî, hiqûqî û bên çareserkirin ya herî guncav ev e û parastina xeta sêyemîn a stratejiya ku Me ya herî hewce ye ku gelê Kurd wekî dî ji gelên Tirkiyê ji lêxwedî derbikeve, saziyên ku bêjin em demokratî in, wekî dî em aştîxwaz in, em mafên mirova diparêzin, gelek li vê xeta sêyemîn û xwedî derbikevin û bidin pêş ji. Ji bo wê rastî derê wekî ez ê bijim bajarên mezin ên Tirkiyê namzet nîşan dayîn û ji bo me gelek erênî bû, ji bo gelek gelek erênî bû. Em em dikarî bêjin em dikarî bêjin rêxistina me Tirkiyê de rêxistinek a sêyemîn e ya herî zêde deng standî ya herî zêde li meclîsê de cih digire ji bo we qestê jî li her deverên Tirkiyê bi taybetî bajarên mezin yê wê Stenbolê jî Em jî dibêjî ji bo ku em wê dê bistînî gelê me xwedî derketineke mezin hewceyê ku li rêxistina xwe namzetê xwe pêk bînin. Ew îrade, ew potansiyel li rêxistina me de û gelê me de jî heye. Ji xwe va Zekî hema ez gotina te bînim û weke pirsekê vê carê ji hevalî Medenî bikim ev stratejiya ku dem Partiyê daniye pêşiya xwe. Heval Medenî ev stratejî em bijîn di nava Bajarên mezin yên Tirkiye bi taybet li nava Stenbolê bandoreke bi çawayî daye avakirin ku êdî bi weke hev namzetên hevşaredariya Kadıköy em bêjin em navçeyên din yên Stenbolê weke yên Dem Partiyê derketine pêş. Ev yek di nava em bêjin alîgirên Dem Partiyê de li nava bajarê Stenbol û bajarên din yên mezin bandoreke bi çawayî daye çêkirin. Ya bi rastî gelê me daxwaziya wî jî ev bû ji xwe. Hindî bi ser navê partiya xwe, bi rengê xwe, bi nasnama xwe em bêjin namzetê xwe derxin û derkevine pêşgeh. Di viya de bi rastî jî gel gelek kêfxweş bû ku em derkevine qada. Em bi rastî yekê yanî çavê gel li Li demê ye, li demê digere. Lewra ji ber ku em bibêjin awê ku me got îro çiqas akp û MHP di gelemperiya siyaseta Tirkiyê de di jiyana Kurdistanê û Tirkiyê hemû de çiqas nebaşî xwediyê nebaşiya û em bibêjin xerakirinê û talankirinê wêrankirinê ve jî tabî di vê hanê de jî CHP jî Partiya Komarê ye sedsal e. jiyana xwe dimeşîne. Ji ber wê derê gelê me li ser navê namzetê xwe bi derketina namzetê xwe bi temsîliyetkirina namzetê xwe diha kêfxweş bû, diha jî rast dibîne. Lewra ji ber wê derê partiya me ev stratejî meşand gelek jî baş bû. Wek bajarê Stenbolê îro Stenbolê de jî awê ku heval Zekî jî anî ziman Di gelemperiya Tirkiyê de em partiya sêyemîn in ama di Stenbolê de jî partiya sêyemîn in. Lewre ji ber wê bûnê bi derketina namzetê me yê hevserokatiya şaredariya bajarê mezin Stenbolê û wisa jî van navçeyê hanê jî di nav gelê me de di nav civaka û aşitî û demokrasî dixwaze erê erêkirin hat dîtin, rast hat dîtin. Lewre ji ber wê derê em bawer in kî Bi wê bi wan erêkirin û fikr û ramanê gelê ku li demê tê re dem Partiyê ji ji Tirkiyê re, ji civaka Tirkiyê re, ji Kurdistanê, ji gelê Kurd re, ji hemû kesê ku. Aşitî û demokrasiyê dixwaze ku bê rûniştandin, bê pêkanîn di vî welatê hanê de. Li ser wê li ser wî esasî ez bawer im kî ku em ê hejmareke baş bistînin. Hilbijartinê de ew ê bibe dem dema demê, dem dema gelê Kurd. Belê. Heval Mehmet ez werim ji Amedê em bêjin niha dema ku em qala şaredariyan dikin li Tirkiye polîtîkayeke bi vî awayî an jî em bêjin fikrek bi vî awayî dikeve serê mirovan ji ber ku tişta ku heta niha hatiye kirin bi taybet li nava Tirkiye dema qala şaredariyê tê kirin şaredariya rantê an ku em bêjin bûye cihê rantê weke Dem Partiyê hûn namzetê hevşaredariyê ya bajarê nû ne. Hûn vê zihniyetê ji bo bidin guhertin, hûn ê xebatekê bi çi awayî bidin meşandin ji ber ku êdî ev zihniyeta rantiya ku li nava şaredariyan tê meşandin di gelek aliyan de jî civakê ji xizmetê bêsûd dihêle û li aliyeke din li gel civakê vê carê gelek nêrînên cuda jî dide avakirin. Hûn li pêşiya we riyeke zehmet heye, hûn ê çawa bikaribin ev zihniyeta ku hatiye avakirin rakin, ji holê rakin û xebateke bi rast ya şaredariyê bidin meşandin? Belê. Weke we zî zanî weke we zî hanî ziman yanî zîhniyeteke qirêj zîhniyeteke gemar e. Yanî eger ev zîhniyeteke qirêj û gemar nebe zata evan wek em bêjin şaredariyê me yanî bûye wey em bêjin talan nedikirin. Yanî îro rast e em bêjin kî pêşa rojê xêr em wexta bêne wê heval em ê çi bikin weke em bêjin evan şaredariyê xwe di riya heqîqetê de riya rastiyê de weke em bêjin kî riya wekheviyê de Em ê van şarediyên xwe birêve bibin. Ê îro tu wata tu dinêrî tu mêze dikî hem îrada gel li wê binpê bûye hem jî evan şaredariyan ketiye destê weke mirikê desthilatdariya akp û MHP. Weke em bêjin kî hevalên me jî bi kar anîn hanî ziman. Yanî waliyê em bêjin kî dewletê weke em bêjin kî îl başxaniyê akp tevdigerê. Qaymeqam wek em bêjin îlçe başxaniyê akp tevdigerê. Tevayî çiqasa weke mirikî qurum û sazî dezgayê Tirkî heye weke mirikî li vir Amedê de hem Amedê hem weke mirikî Kurdistanê de tevayî hemû ji wan re dixebitin. Yanî di vir de em karin viya bibînin. Yanî artıq ev şarederî yanî weke mirikî şarederiyê gel nayê dîtinê. Gel zî evan şarederiyan ê xwe nabînê. Ama sîvekê edarê wexta em biçine weke mirikî ser sandiqê di wê hilbijartinê de wek îrada xwe wexta ke em bi ser xin Artık gel ew ê çi bike? Gel bêje ki van şaredaran şaredariyê me ye. Hem ew ê hem li me hem li qurumê xwe sazî xwe li van şaredariyê xwe zî ew ê rabe gel ew ê rabe xweytî bike. Pê razî em viya bêjin. Lazim e ki ev ê zîhniyetê em bigewrin. Ev zîhniyeta ev ê zîhniyeta dagirker, zîhniyeta qirê, zîhniyeta gemar, zîhniyeta em bêjin ki talankirinê. Yanî îro tu dinêrî tu mizet dikî wek em bêjin ki van şaredariyan em yanî evan şaredariyan wek şaredariyê xwe nabînin. Belê. Eger wexta bidîtane zaten em ê ji evê talankirinê zî nedikirin. Wek îrada gelê Kurd em ê jî bi pê nedibûn. Ama em ê çi bikin pêşa rojê? Bi xêr wexta em bêne wê em ê rabin van şaredariyê xwe bikin xizmeta gel û pêwîstî zî çi hebe milê xizmetê de em ê şaredariyê xwe em ê bixine xizmeta gelê xwe. Di vê wayê de zî yanî kesîneke bangewaziya me ji gelê me ev e. Dervê wî de zî ev ya zî bêjim wek em bêjin ki şarê metropolê Tirkan e bila vê her kes baş zanibe. Yanî weke min jî algek jî dine çêkinê, weke min jî ser Îstanbul çima partiya demê di vê pêvajoyê de rabûye endamê weke min jî şaredarî nîşanê namzed. Yanî partiya me weke min jî kî eynî zamanda çi diparêzî demokrasî diparêzî, wekheviyê diparêzî, riya sêyemîn em em ê wî diparêzin. Di vê riya sêmeyî de, di vê riya weke min jî kî sêyemî de em em jî kî kar û xebata xwe dine meşandinê. Li wê gelek îsanê me em jî serê wan rabûne tevlevî kirine. Çi ye? Dibêje kî wexta em rabine dengê xwe bidine xwe ew ê wek akp bê. Ê pekî akp zî bê wek CHP zî bê ji me re ferq nake kî. Em gereke biçine weke milkî ser hilbijartinê, ser sandoxan. Lazim e kî sîvêkî edarê gelê Kurd li xwe, li nirxê xwe em rabine xweytî bikin, em rabin dengê xwe xweytî bikin. Ha divê wayê de zî em bawer in kî gelê me ew ê Biço ser sandiqê ew ê divê wayê de zê ew ê ew ê weke mirîkî ew ê peywirê xwe wî bi kar bînî. Ema em gerek e viya kesinlike ser viya bisekin dîqat bikin. Gelek îsanê me weke mirîkî reportajan da zê tê dîtinê. Em ê biçine wexta em dengê xwe bidine xwe ew ê akp bê pekî kî ji evê ji me re ferq nake. Xeta me xeta rastiyê, riya me riya sêyemîn e. Divê rê de zê em ê bimeşin, em ê van şaredariyê xwe weke mirîkî Em ê bikine xizmeta gelê Hûn dibêjin Birêz Mehmet. Hûn dibêjin yanî çi dibe bila bibe em ê bi awayeke giştî nîşa reya giştiya cîhanê jî bidin. Em ê herin dengê xwe bidin û dengê me jî vîna me ye û vîna me jî partiya me ye. Hûn bangaziya we ji gel jî ew e ku hûn dibin çi dibe bila bibe em herî kêm diya xwe de zelal bin, diyarker bin û êdî li pişta wî ya tişta ku dibi ji xwe faşîzmê nîşan dike, dîktatoriyê nîşan dike, qirkirinê nîşan dike. Êdî ew helwesteke dewletê an jî ya hikûmetê dide diyarkirin. Heval Zekî hema vê carê ez her têkildarî vê yekê ji we pirs bikim ji ber ku di axiftina xwe ya destpêkê de ji we anî ziman we qala qeyoman û niha heval Mehmet jî qala wê yekê kir. Gelê me dibe ku em bijîn di serê wan de em ji psîkolojiya wan de ha em biçin li ser sindoqan em şaredariya xwe bi dest bixin wê qeyom werin tayînî wan were kirin. Gelo ev nêzîkatê çiwan dikare ji holê were rakirin ango em bêjin ji bo ev ji holê rabe hûn dikarin hin xebatekê bi çawî bidin meşandin ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Yanî serî de ji min got rastî gel bi vîna xwe îrada xwe tesîskirinê de amade ye, hazir e. Sewiyekî adarê bê û biçe ser sinduqa wê îrada xwe kurdewarîtî û ya xwedî lêderketina rêxistina xwe namzetê xwe amade ye. Ya dî em ji gel seh dikin yanî behsa tabii ki qayyim filan bêvan tê kirin. Dibêjî yanî bila em îrada xwe beyan bikin û em biçin ser sinduqa xwe îrada xwe bidin li namzetê xwe xwedî derbikevin, rêxistina xwe xwedî derbikevin. Em dibêjî em ev in, roja didoyê bila qayyim danê ne pirsgirêk e. Yanî gelê me li ser vê esasê nêzîkî hilbijartinê dibitin. Yanî ji bo we qesê weqe girîngiyê nadidin. Ji xwe zanitin yanî zîhniyeta hişmendiya qayyim çi ye? Yanî desthilatdariya AKP û MHP ji ber çi qayyim daniye li ser îrada gelê Kurd? Yanî dibêje ew desthilatdariya min nas neke, zimanê min nas neke, çanda min nas neke, hebûna min nas neke, nasnameya min nas neke, salan e tundiyên mezin li ser gelê Kurd dimeşîn, li ser me dimeşîn, li ser erdnîgariyê dimeşîne, zarokên me ez ê bijîm qetil dikitin, rêhevalê me digire têxe zindanan de. Ew hişmendiya ku me bi şaredariya ava kirî ji holê rake talaniyê dike. Ji bî jî yanî zîhniyeta qayim ev tişt e. Yanî em dibêjin hem ji raya giştî re, hem ji gelên Tirkiyê re, hem ji gelên ji navnetewiyê re em dibêjin hilbijartin ji bo me wekî tesîskirina îrada gelê me îrada sinduqa îrada xwe beyan bikin em dibêjin em ev in û em kurd in û em rêxistina xwe namzetê xwe xwedî derdikevin û tişta ku em ji riya dixwazin û pirsgirêka kurd bi vî awayî û bê çareserkirin. Wê qayim bê avêtin neavêtin ew ji bo me weke cudatiyê naketin. Ji bo wê gelê me rastî li benda hilbijartinê ye, li benda siviyekî adarê ye. Em wê coş û wê kelecanê dibînin. Ji xwe heştê adarê, 21ê 21ê adarê Newrozê tevlîbûna gel ya li nirxê xwe derket holê. Tevlîbûna gel a wa mîtînga de ji namzed xwedî derketinê, ji rêxistin xwedî derketinê, li îrada xwe xwedî derketinê derket holê. Û em ê vê çitayê elbettekî bilindtir bikin. Ji bo wê em kar û xebatê xwe de elbettekî em nasekînin heta roja dawiyê jî em ê nava gelê xwe de bin û çûna malbata, çûna taxa berdewam dikitin. Ya qayyûma rastî ne li rojeva me de ye. Yanî em wê bi rastî dibêjîne ne li rojeva gelê me de ye jî. Gelê me dibêje em ê biçin îrada xwe tesîs bikin û ew talaniya li ser bajarê me, li ser gelê me hatî meşandin, nenaskirina me nayê qebûlkirin, neqebûlkirina me, em ê biçin li ser sindoqa, em ê bersiva ve qesê em ê bidin desthilatdariya AKP û MHP û hevkarên wê herêmî de cih digirin. Belê. Birêz Medenî li Stenbolê piştî ku em bijîn Dem Partiyê bi logoya xwe ji bo şaredariyan dikeve hilbijartinê. Hûn li bendê ne ku em bijîn rêja tevlîbûnê ye bi taybetî alîgirên Dem Partiyê, endamên Dem Partiyê li bajarên Tirkiye hîn zêdetir bibe. Ji ber ku hilbijartinên derbasbûyî Dem Partî bi logoya xwe nediket yan ku em bijîn HDP bi logoya xwe nediketin li wan bajaran û ev yek dibû sedema ku em bijîn Kurdên me yên li Bakurê Kurdistanê yên ku li wan bajaran dimînin an ku em bijîn kesên demokrat digotin em biçin jî AKP ye CHP ji hevdu xerabtir in. Ji ber wê yekê hûn li bendê ne di vê hilbijartinê de ji ber ku Dem Partiyê li van bajaran jî bi logoya xwe bi namzetên xwe dikeve hilbijartinê wê rêja tevlîbûnê ji ya salên derbasbûyî pir zêdetir bibe. Niha ez bawer im kî di qadê de di xebata de. Awê ku em nêrînê gel û ew kelejana nava gel dibînin, em bawer in kî ew ê awê ku we anî ziman ew ê gelek gelek zêde bibe. Lewra ji ber çi? Ji ber ku hevala jî anî ziman ev di di hilbijartinê berî bû li ser navê xwe em neketinêkê û me digot êşe bira yek here bira yek têk biçe em neve bînkî bigirin. Lewra ji ber wê derê jî gel tabî kelê gelê me gelekî bedeldayî ye. Gelekî gelek ku zehmet û barkêş êş û elem û keder diye. Lewra ji ber wê derê bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi çenda xwe gava ku ev namzet hatine aşkerekirin em bawer in kî ji yanî ew ê gelek gelek ew ê ew ê diviya da der tevbûneke baş çêbibe û em ê hejmareke baş bigirin. Lewra ji ber çi? Ji ber viyê hanê dîsa me got niha hevala jî anî ziman ferqa akp û MHP ji hebûnê tune ye. Ji ber ku ji ber hebûnê tune ye jî gel dixwaze kê eger ku em herine ser sandiqê em çi jî bisînin bira bira namzetê me be, bira partiya me be, bira rengê me be, bira çenda me be, bira zimanê me be. Ji ber wê derê em bawer in kê ew sekna ku gel ji partiyê dixwest ew vê carê hate cî, ez bawer im kî ku em ê encameke baş bistînin. Belê. Belê heval Medenî, dîdema me ji ber bi dawiyê ve diçe. Ger dawiya dawî gotinekê te hebe bi awayekî kin tu bêjî ji ber ku em her du mêvanên din ji her yekî gotina wan ya dawiyê bigirin û bi vê awayê em dawiyê li bernameya xwe bînin. Dawiyê dê bangawaziyekî we hebe? Na dîsa cejna Newrozê li hemû gelê me û bi taybet jî li gelê me Rojava li wan dayikên me ku di çepera de ne li wan pîroz be û em spas dikin ji we re ku we ev derfet da me. Em jî spasiya we dikin. Her wiha birêz Zekîr Mes tiştekê dawî bangawaziyê ku hûn dixwazin ji bo xelkê me yê Bakurê Kurdistanê û bi taybet yên li bajarên Tirkiyê hûn bikin hebe? Belê, bi taybetî bangawaziya me ew hilbijêrê me yên ji derve, yên ku karker, yên ku xwendekar, yên ku dengê we li bajarê we mutleqa mutleqa çi dikin bila bikin divê bên li ser sindoqa dengê xwe bidin. Xwe serde rêxistinên me bikin, derfet elbetekî rêxistinên me tişta ji bê yê wê derfetê pêk bînetin û we hilbijêrê me bînin li ser sindoqa. Ji bo wê jî bangawaziya me bi taybetî ji hem karker hem ji xwendekarê me yên ji derve ne li bajarê xwe ama dengê we li bajarên we bila mutlaqa bên li ser sindoqa bila dengê xwe bidin çunku dengek dahî guhurtinek mezin civakê de û li bajarê me de yê pêk bîne wekî dî ji roja hilbijartinê bi taybetî ya herî muhîm ew e 50% serkeftin wê rojê pêk têtin. Em bi taybetî dibîjin ciwanên me Divê ji bo peywirstandinê berê xwe bidin rêxistinên me, bîroyên me, qeydê xwe pêk bînin, hem bibin muşahîd, hem jî bibin endamên li ser sindoqa kar û xebatê bimeşînin. Ew peywirstandin ji we qe muhîm e. Li ser sindoqa cih girtin hem ji bo ku derûniya civakê jî yê rastir bikin, ji bo qesê serkeftina herî muhîm jî ya li sindoqa xwe. Xwedî derketin dengê gel xwedî derketin ez hê niha serkeftinê hevalê me re jî dixwazim her hevalê me heval Medenî û heval Memet jî ez bawer dikim ku em ê serkeftinek mezin bi hev re pêk bînin. Belê belê heval Memet Ergün namzetê hevşaredariya bajarê nû yê Ameda Bakurê Kurdistanê dawiyê de bangawaziyekê te hebe ji bo xelkê me hem Amed û hem jî bi giştiyê Bakurê Kurdistanê. Ez dixwazim ev ya bînim ziman, zaten ji xwe wekîlê me zî hanî ziman, pêvajoya me de qayûm gerek tune be. Belê. Çi dibe bila be, em ê kar û xebatê xwe bidin meşanê, em şeklê xwe, bi rengê xwe, bi nasnama xwe, bi hebûna xwe em çine hilbijartinê û eva wek em jî wek em jê em jê wekî sîvekê edarê hilbijartinê jî em bi blogoya xwe çin, em binê partiya xwe em demne ser em em çine seçimê yanî hilbijartinê. Di vê wayê de Bangawaziya me ji gelê me ev e. Bila gelê me ew ê rojê hem li xwe hem li dengê xwe rabe xweyîtî bike û û bo weke milkê peywirgirtinê zî banga me piranî li ciwanan e. Bila ciwanên me ew ê rojê beriya wî de en azina em bêjin kî bên van qurmûs sazî xwe qurmûs sazî xwe de weke milkî xwe binivîsînin û ew ê rojê em çin ser sante em rabe peywîr bigirin em rastî bêjin ew hejmareke 2019 me girtibûn em karibin em karibin hejmara xwe dengê xwe em zêde bikin. Di vê wayê de zî bi çi dibe, bi ked dibe, bi emek dibe, bi lewd û xweyderketin dibe. Di vê wayê de em ji gelê xwe viya dixwazin. Gelê me hazir e, gelê me kelecan e, gelê me benda sîvekê edaletê ye. Em jî kurtasî dixwazin vana vana bînin ziman bo ke we vê derfetê da me, em ji we re pir xwe spas dikin. Belê em jî spasiya we dikin, em jî spasiya we dikin Mehmet Ergün namzetê Hevşaredarê Bajarê Mezin yê Amed a Bakurê Kurdistanê û her wiha parlamenterê Dem Partiyê Şirnexê Zekî Îrmez û li Stenbolê jî bi me re birêz Medenî Andok bi me re amade bûn. Ew jî namzetê Bakirkoy ya Stenbolê bû bi me re amade bû. Têkildarê xebatên hilbijartinê jî agahî bi bînerên me re parve kirin. Belê bînerên hêja em spasiya mêvanên xwe dikin û dibêjin em li vir digihêjin dawiya bernama xwe ya hilbijartin 2024 û sibe careke din di saet pêncan de em ê li pêşiya we bin û vê carê em ê bi herêmek ya Botan Serhed û herêmek ya Bakurê Kurdistanê têkildarî xebat û atmosfera hilbijartinê bi we bînerên hêja re bin. Em niha xatirê xwe ji we dixwazin û dibêjin heta sibe werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.